Niha jî birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştîmanî ya Kurdî ENKS'ê her wiha Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye mêvanê min e. Birêz Silêman dema te baş be spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em dixwazin wê yekê wê nehîniyê bizanibin ka di civîna we de li gel şandiyê Amerîkî behsa danûstandinên Kurdî Kurdî hate kirin yan na? Êvar baş, spas ji te û hemû temaşevanê te re, karmendên arkê re. Do dîtinek di nav Serokatiya Encûmena Nîştîmanî Kurdî bi serokê xwe Kak Siûd El Mele û nav şandêrê Emrîkî û alîgirê wî civat dest pê bû. Wek me tekîd kir yanî li ser gelek mijara, mijarê ê ku em li ser axivîn mesela yanî wek dibê seytara Cebhe Tehrîr Şam, Nesra yanî li ser deverên Efrînê û deverê dora wê ev me dî û tenzîma kulu irhabî seytarê li ser van devera bike cihê wek dibê nerehetiyê li cem e û divê Mewqifekî Emerîkî zelal ji vê yekê hebe. Her wiha me nerazîbûna xwe jî daxuyanî kirin li ser alîkariya a ku di nav Cebhetul Nusra û hin fesailê yê ku Efrîn di bin destê wan de yanî ev alîkariya di nav wan de çêbû ev jî ne cihê rehetiyê bû li cem me û ev ji îtîlafê tê xwestin ku karibe Yanî vê meselê li ser bisekine û hedekî ji vê meselê re deyne. Ev yek. A dudam li ser întîhakatê ê ku çêdibin di deverê kurdî de ji qîbel PYD û çekdarên wê bi hemû musemiyatê xwe ciwanên şoreşger bin çi bin yanî ev jî bi rastî jî mijarek sereke bû di di nîqaşatê me de û Mesela xwendinê û girtina meahida û medarisê xas ev jî mijarek sereke bû. Mesela warê aborî ya ku miletê me têr derbas dibe ev astengiya aborî zehmet ku miletê me têr derbas dibe. Sedema yanî yekê bêtir mesela ino mûsim îsal du sê sal mûsim li dû hevdû nayê. û buhabûna lêra Sûrî û buhabûna hemû pêdiviyên jiyanê ji mazotê bigire heta benzînê, hetanî xazê, hetanî nan. Yanî li ser van mijara bi giştî em rawestiyan. Mijara dan û stendinê kurdî yanî wî nanî ziman. Yanî bi rastî jî belkî çir bi mer nanî ziman. Belkî ew dibînin ino mesele ne li cem me yî bêtir li cem terefê din e ew xwe nade ber yanî Vegera wan wek vê mufawedata dan û stendina ê me ji berê de piştî yanî ew dokumenta a ku me yanî bi Braunstein re yanî munaqeşe kir wî û kak Mezlûm re û bi netîca wê wan ew dokument yanî me navê kiribû wesîqet demanat yanî Ew dokumenta a misokeriyê ji bo ku ev mufawedatana bi rengekî fermî car dê dest pê bikin. Yanî ji hingî bi ême tiştek li alî me tune ye. Yanî me gotî PYD pabendî yanî xalê vê Yanî êdî birêz Silêman êdî Amerîkayê jî nema guhdanê dide mijara danûstandinên Kurdî-Kurdî. Bi me re tiştek li ser yanî neaxivî yanî çi rê me dibêm çir bi me re neaxivî ji ber Amerîka jî belkî gihaştibe qenaetekê û ne em sebeb in ku ev yanî mijar sekinî ev danûstendin sekinî ne terefê din yanî ew sebeb e belkî ev sebeb e ji ber vê yekê wek min dî di ragihandinê de Dîtina wan ji PNK'ê re belkî nûnerê Wezareta Derve yê Emrîkî wek min fêhm kir ino aniyê ziman yanî ev mesele bi wan re nîqaş kirî. Çir bi me re nîqaş nekir ji ber nas dike ev pirsgirêk ne li cem me ye li cem terefê din e ew ê ku ji van danûstendina reviyanê û ne amade ne ku carek din em van danûstendina yanî aktîv bikin. Baş e birêz Silêman yanî bi rastî di vir de pirsek tê holê. Ev e duyemîn car e şandiyê Emerîkî yê nû hatiye destnîşan hatiye destnîşankirin li gel ENKS'ê dicive. Baş e mebest û armanca sereke ya ya Emerîka. Ku li gel ENKSê bêguman li gel aliyê dî jî dicive. Amerîka çi dixwaze? Amerîka ev dever yanî di bin kontrola wê de ye em bêjin nebêjin yanî ke Qesedê hukm dike, îdare hukm dike lê talî metalî ke ne Amerîka be belkî ev ev hêzên îro li ser erdê wê nikaribin bisekinin ji ber van tedexulatê ê derve çi a rejîm bê çi Rûs bin çi Tirkiye bê. Talî ev dever bêtir bi Amerîka bi girêdayî. Amerîka dibêm jêr pêwîst e ku ev dever aram be, jiyan tê bibe wek dibê aramîk di nav hemû pêkhatiyên siyasî û civakî û netewî de hebe. Ez dibêm belkî ev muhim e ji Amerîka re. Me jî ev neqlî Amerîka kir me got yanî hûn Mesleha we di vê yekê de heye bes hûn yanî dextê namarisînin li ser ev terefê ku întîhakata dike ji xwe ev îdare di destê terefekî de ye û hemê xêratê vê deverê dixwe û rojane bi seda û bi hezara miletê me penaber dibe derdikeve ji derve baz didin ji ber întîhakatê wan ji ber kiryarê wan ê ku di heqê milet dikin. Baz didin yanî ji bo ku herin ji xwe re jiyanek aram li cîkî bibînin li Ewropa be li kîjan deverê be. Ev divê hûn li ser bisekinin, hûn pêdiviyên jiyanê bi pêk bînin, hûn dextekê li ser vê îdareyê bikin, li ser qesedê bikin û hedekî ji van kiryarên terorî ê ku di vê deverê de çêdibin hedekî ji vê yekê rdeynin. Baş. Bi rastî ne bes mewdû ne bes li cem me sekinî yanî ne bes êrîşê didin Malên yanî wek dibê hevalên ENKSê û alîgirên wê heta êrîş didin wek dibê ofîsên mekatibê yanî AUN, Munezemet Siha Alemîye yanî û ev diyar bû û bi dibin duruşm û alê xwe de hicûm dan van ofîsa û ev tiştaya yanî zelal bû û tiştê yanî baş Şandêrê Emrîkî yanî bi zelalî got ev tiştê ku dibin cihê qeleqê li cem e û ev mesele em ê bi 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 terefê din re munaqeşe bikin û divê hedek ji van întîhakatar bê danîn. Baş e. Birêz Silêman, te got we guhdanek baş da mijara Efrînê û derbasbûna Desteya Tehrîrê Şam yan jî wekû Cebhet Nusra berê nav lê dihate kirin we di civîna xwe de kiriye. Helwêsta Amerîkayê derbarê derbasbûna Desteya Tehrîrê Şam, Cebhet Nusra, ji bo Efrînê çi bû? Karvedan çi bû? Şandiyê Amerîkî di vê derbarê de çi got? Baş wela mewqifê Amerîkî zelal bû ku ême me mewqifê xwe diyar kiriye û di mewqeyê sefareta Amerîkî jî dê me yanî weşandiye. Got em jî dijî yanî Kontrolkirina Cebhet Tehrîr Şam ji vê deverê re û me dengê xwe gihandiye Tirkiye jî û ev ne cihê rehetiyê li cem e û divê ji vê deverê bikişin û ev tetewiratê ku di vê mentiqê çêdibin em yanî cihê qeleqê yê li cem Amerîka û divê mûr vegerin wek berê. Mewqifê Amerîkî wê çaxa ku aciziya xwe ew nerazîbûna xwe şikî bide xuyanê kirin dibe cihê qeleqê yê li cem me. Û mewqifê Emrîkî baş bû yanî wek tetabuqek di nav mewqifê me û wan de hebû. Belê. Gelek spas ji bo birêz Silêman Oso endamê Desteya Serokatiya Encûmena Niştimanî ya Kurdî herwiha Sekreterê Partiya Yekîtî Kurdistanî Sûriye li ser beşdarbûna te. Spas.